Şandeke opozisyona Sûriyê li Amerîka ye û bi alîkara Wezîrê Derve yê Amerîka Barbara Leaf re civiya. Şanda Desteya Danûstandinan ya Opozisyonê ji Serokê Desteyê Bedir Camûs, Serokê Îtîlafê Salim El Muslit, Îbrahîm Biro û Fedwe Ecêlî pêk tê. Wezareta Derve ya Amerîka ragihand ku di civînê de alîkara Wezîra Derve ya wî welatî gotiye ku siyaseta Amerîka li hemberî Sûriyê nehatiye guhertin. Ew ne bi asayîkirina pêwendiyan in li gel Esed, eger guhertina siyasî ya herdemî neyê kirin. Wezareta Derve ya Amerîka dibêje, ew piştgiriya biryara 2254 ya Encûmena Asayîşa Navdewletî dikin. Piştre Şanda opozisyonê wê hinek hevdîtinên din li Amerîka pêk bîne. Ji Washington Îbrahîm Biro endamê şanda opozisyonê ji bo Amerîka li gel min e. Kek Îbrahîm bi xêr hatî. Dikarî ji min re ser çavê te neêşin. We min behsa hinek tiştan kir, we bêhtir li gel berpirsa Amerîkî behsa çi kir û daxwaza we çi bû û wê çi got? Bi rastî ew tişta me yê sereke li ji bo van danûstendinê welatê Erebî bi taybet li gel di heyva eyarê de gibînin Komkara Erebî. Ew hinekî guhertinekî wilo bi lez di nerîna Siûdiyê de çêbû. Berî niha nerîna Siûdiyê li dijî hatina rejîma Esed bû lê piştî têkiliyê wan û Îranê hinkî xweş dibin di riya Sînê re hinek lezbûn di van danûstendina de çêbû. Lê problem li kwî derê yî li cem Amerîkayê yî ji ber Berî niha jî em dizanin Rûsya, Îran, Tirkiya rejîm danûstendinekê dike. Aniha jî welatên Ereba van danûstendina dikin. Bêguman welatê Ereba nerînê wan giş ne wek hev ê. Ev giş ji ku tê? Ji zeîfbûna nerîna Amerîkî tê. Ge van salê dawî bi rastî di dema demokratiya de, dema Biden de nema yanî Helwesta Amerîka nema wek berê yê di derbarê Sûrî de berî digotin em qebûl nakin kes danûstendinê bi rejîmê re bike. Aniha jî na me de di rûniştina me de car di Wîzareta Derve Amerîkî hersî nayê xwe dibêje dibêje na em nahêlin avabûn li Sûrî çêbibe di vê demê de û em nahêlin Ge danûstendin jî kesek pêr bike û em nahêlin ge sizayê ê ji ser rabin. Lê ev tişt gotin tenê yî yanî em dibînin bêhtirê dostê Amerîka li Rojhilata Navîn danûstendinê bi rejîmê dibin me. Kak Îbrahîm, helwesta we çi ye li hemberî vê daxwaza Amerîka? Amerîka bi îsrar dibêje yanî divê tu pêwendî bi tu awahî li gel Esed çênebin lê te got yanî welatên herî mezin yên Erebî Siûdiyê meselen Îmarat e, sibe Misir e û êdî hêdî hêdî pêwendiyên xwe li gel Sûriyê baş dikin. Hûn li gel wê yekê ne ku pêwendî li gel Sûriyê baş bibin? Na, em berjewendiyê dewleta berçav digirin, yanî her dewletek berjewendiyê wan hene, lê ne li ser hesabê xelkê Sûrî. Ji ber ev danûstendinê giçê dibin û ev deriyê gel rejîma Sûrî vedibin, li dijî biryara navdewletî do do pênc çarê ya ku di biryarek navdewletî heye Gi divê rejîm û opozisyona gi em aniha Komîta Danûstendinê Sûrî di bin çavdêriya navdewletî re li Cinêfê van danûstendina bikin. Lê wextê gi îro di her deverekê re derî li rejîmê ve dibin, rejîm dibîne gi serkeftin aniyê û nema pêwîstî bi danûstendinê gi li Cinêfê de di bin çavdêriya navdewletî re çêdibe û tenê ê gi karê yanî vêna vegerîne Emerîkayê. Emerîka bi gotinê baş dibêjin. Tişta hinekî em dixwazim bêjim yanî muessesatê Emerîkî giş ne nefsa ne eynî nerînê dinerin. Yanî Wîzareta Derve û Kongres baş nerînê wan nexwazin ew têkilî bi bi rejîmê re hebin. Lê Koçka Spî belkî nerînekî wênî din heye di bin navê meseleyê însanî re no heger danûstendin çêbibe belkî îstiqrar deverê çêbibe. Aramî li deverê çêbibe. Lê aniha yanî mewqifê heşkere yê Wîzareta Derve yê ge wek rûniştnameyî doh bi wan re û daxuyaniya xwe jî derxistin jî gotin ême em qebûl nakin ew danûstendin bi rejîmê re çêbibe li dervî biryara 2254. Belê. Hûn li gel welatên erebî ketine pêwendiyê û welatên bi taybetî ku pêwendiyên xwe li gel Şamê baş dikin û yan jî bi niyet in ku baş bikin? Belê pêwendî hin dîtin çêbûn, hin jî axaftin bi sefîrê wan re çêbûn û hîn jî wê carekî din piştî vegera me ji Washington wê dîtin çêbibin. Siûdiyê nerîna wê gelekî hatî guhertin. Siûdiyê yanî îro berpirsê melefê Sûrî li Siûdiyê Ken û tiştekî li ser rewşa Sûrî nizanin. Ew bilez in, dibêjin temam bera rejîm bê Camea Erebî û pişt re em ê van tişta danûstendina pêr bikin. Lê mesela nerîna Misir û Urdun tiştekî din e, dibêje divê şertin hebin rejîm pêk bîne heta gê bê Camea Erebî. Nerîna Qetar û Kuwêt Heta astekê a Mexrib jî dibêje divê neyê. Yanî divê rejîm neyê. Ew lihevhatin di nav welatê Ereba çênebûyî lê em zanin tesîrekî mezin ya Erebistana Siûdî li welatê Ereba heye. A Misir jî tesîrekî mezin heye. Amerîka soz dan ke ew ê jî nerînê xwe bigihînin van welatê gi danûstendinê bi rejîmê re dikin. Belê. Kak Îbrahîm tu li Washingtonî li Amerîkayê tu dizanî bêhtirî 300 400 malbatên Kurdên me yên ku li Kurdên Rojava li Sûdanê ne asê mane. Rewşa wan gelek xerab e. Milk û malên wan tê talankirin û hikûmeta Sûriyê xwedî li wan dernakeve. Îro yekî ji min re got Sûdanê telefon dikir dibêje sefîrê Sûriyê dibêje qunsil dibêjin herin bi xwe çareyekê ji xwe re bibînin. Planeke opozisyonê heye ku xwedî li wan koçberên Sûrî derkeve ku li wê derê ne yan jî li wir kar dikin? Belê, bi axaftinekî baş li ser vêna hat kirin. Yanî pêşî ser penaberê Sûrî li welatê derdorê bi taybet li Libnanê hindikê hat behskirin yanî xelkên tên girtin û teslîmî rejîma Sûrî dibin. Ya dijî li gor Melûmatê li cem me nêzîka 90,000 Sûrî li Sûdanê hene di rewşek gelekî xerab de ne. Tevayî yanî rast e hejmarek Kurd hene lê hejmarekî baş ji Sûriya heye û ew aniha yanî him bi welatê Ereba re him bi Misrê re him bi bi Emerîka re yanî ev axaftin tên kirin ki çawa rê bê dîtin ki xelkekî ji ber şer ji welatê xwe reviyayê û aniha jî di vî şerê li Sûdanê çêdibe qurbanî jî ji Sûriya hatine danîn heta niha hejmarek Sûrî hatine kuştin li wê deverê jî lê bi rastî tu we'dek nedanê û wan got em gelkî mijûl in yanî doh di eynî wextê civata me de dema Beşê di dua jê cîgira wezîrê derve ya Amerîkî got civatek me yî gelekî giring ji bo yî Sûdanê heye û kar li ser tê kirin yani ser rewşa sekinandina şer li Sûdanê tê kirin. Ji ber çima belê çima min got kak Îbrahîm yanî Hemû welat xelkê xwe ji Sûdanê derdixin tu dibînî yanî dibin lê tenê xelkê me li wir bê xwedî mane bi rastî bi taybetî Kurd li wir bê xwedî mane. Ne kes tu welat xwedî li wan dernakevin ku wan ji wir rizgar bikin. Ji ber vê yekê bi rastî rola we gelekî girîng e. Wellahî ewan yanî sozekî ji bo xelkê derxin nedane lê Dibêjin yanî em dizanin divê ji ber Sûrî nikarin vegerin welatê xwe, divê çareserîk hebe. Lê çareserî jî em dizanin welatê Ereba Sûriya istiqbal nakin yanî gelekî zehmet em dizanin ê Sûriyê berewandin, ê Îmarat berewandin ka wê çawa bibe yanî bersivekî wilo bi rastî nedane me. Baş e mala te ava zor zor spas Îbrahîm Biro endamê şanda opozisyonê ji bo Amerîka ji Washington mîvanê min bûyî. Spas kak.